Dayikên hêja û delal kesên di van kêliyan de li me temaşe dike her wiha guhdarî dike em dibêjin ev dem û her çaxên we bi kêf û xweşî were derbas kirin. Dubare em bore ne bi xelekekî nû ji bernama jiyana dayikê. Xeleka me ya vê heftiya hanê jî li gundê Tilkereme. Dubare jî em bûne mêvanê vî gundî me dayikek xwe jî dîtiye bi hev re ji nêz ve em wê nas bikin. Dema te xweş bi yadê. Ehlo sehla ser çavan bi xêr hatine. Çawa yî roja te çi ye? Sax bi Xwedê ji we razî bê. Yadê ka dest pêke em te nas bikin navê te tu ji ku derê ye? Navê min Zeynep Mihemed Ereb e. 15 salê me li vî gundî ciyan dikin. Ez hatime vê de. Yani ez li bûka vî gundî me. Ez ji Efrînê me. Ez Helebê xwedî bûme. Yani ciyana min qîzanîk ji Helebê bû. Medenî yanî kê bi hez min ê gundîtî û beled ne wek hev e. Derketin û çûndin û hatin tin nebû. Em diçûn çûndina derketina me ziyaretê gunda bû em diçûn gunda ya em ê de biçene qel'a we qel'a Sem'a we qel'ê Helebê ziyaret wila em diçûn û dihatin. Ew jî hew her meh du meh careke yanî valabûn se valabûnê bav û dê bû yanî em dibirin. Yani em tenê ji dernediketin. Hevaltî tune nebû, hevaltî min nekir. Yani em şeş xwe hebûn, malê de bûn. Em sê sê serê hebûn, sê keçik. Yani dan û stendina min û yekê gelkê em hevdu re ban em sê serê hebûn, wek cêwiya bûn. Bilezê dibêjin ya dê ê ser serê hev tim û daîm şer dikin. Na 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 ya cam digo cam digo ez bes ez bên zanim hûn çi cem hev tu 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 ta weyî. Hûn çi ji hev dibêjin? Hûn çi ji hev dûr dibên çi. Yani gelek dan û stendina min gelkî bi hev dûr re bûn. Kesî yeqînet kir no dedî em ne cêwî ne. Em wek cêwî bi hev dûr re. Belê. Wek meselen eyda em dadiketin sûka bi hev dûr re me biçe xirat bikiriya em ji hev dû nediqeherîn me jekê hev dûr xwe dikir. Me çû wê zoqek dikirî min zoqek dikirî em wek hev dû tedî cem ji kijan aciz me we bide we we bide adinê me dide hev dû dan û stendin bi hev dû re yanî. Yani hindir de wek dan û standina me û dayikê jî gelkî bi hev dû re bû. Bavê me gelkî henûn bû. Yani li kêleka te rûnişte zanîbû tu bi çi difikirî. Êşa te çi ye? Yani hîs dikir û dihisiya zarokî çawa ne? Qehwa sibeha. Qehwa sibeha vaya her tişt Tişkî muqeddes bû di malê de. Malê de bindarê. Qehwa sibeha min çêdikir ya cam çêdikir me tanî bin darê me vedixwar vaya her sibe bû. Ya ez bûm ya ew bû yani ferq tune bû ey mezina malê di malê de ez mezin bûm. Yani cam giş xist destê min rexma ne emrê min biçûk bû ew hebkî nerhet bû. Mal giş xistibû destê min. Çend salî bû dema hanî wextê her tişt destê te de bû ya mezin di malê de? Teqrîben ne gelek bû heşt neh bû. Me her tişt çêd kir. Her kar min xwarin çêd kir. Em xwarin heya xwarina malê bavê min dihat xwarin hazir bû. Herî bêtir çi xwarin çêd kir mesela? Ekter şî xwarin çêd kir. Temenê biçûk û ber xazê piçkî zehmetî. Min me pel çêd kirin pelê tirî. Yalancî. Temenê te çawa pela çêd kir? Û li rihên tê de gijî qelem gij qelem gij qelem. Yani newlo ma mala me nedixwarin pel. Mehşî bûn. û akter xwarina gimfatet mal de lehmê Husêniyê. Vaya siviktir bû û seheltir bû min çêdikir. Ez zû zû çêdibû. Vaya min çêdikir. Wekî din jî karê malê şiştina çeka, nivîna. Rukê dayika min ji min re negotibû meselen çi tu vê riyê bi elfê dinaşo. Meselen çi tu vê hesiriyê dinaşo. Na negotibû. Min ji ber xwe. Ber xwe xwe min ji medresê dihatin ber xwe min çekê wan tiştin min radixistin min dixistin ciyê wan jî. Bidûn wê ji min re bigota ji bo çi. Tiştê cîranek wê hat ez ji zilamê xwe re xwestim. Got tu ti carî tu jêr nabî ra filan karî bikî ji ber xwe bi. Ji ber xwe bi bîr dibê kar bikî yanî û di vê temenî di vê emrî de yanî gelkî biçûk û keçika te. Yani ez wilo dan û stenda min û dayika min wek hevala bû belkî bi hev dûr. Yani wilo ti carî rexma no zemanê bi rexma no led min ferqî me bên lawk û keçike ba dayika min nedixistê. Lawkek me tenê bû birak me tenê hebû. Û ya piştî wê Xwedê di lawik danî piştî keçika bişayî. Ew lawik gelkî delalî bû û tim nerehet bû. Yanî yanî dan û stendin gişt malê de ez bûm. Bes derketin tune bû. Derketin çûn na ji derve hatin dikan me dikan ba tiştana tune bû. Erê niha te got çi salî te tu li vî gundî jiyan dikî? Ez 15 salê me li vî gundî me. Yani teqrîben emrê min 15 16 sal bû. Ez zewicîm. Ez hatim Himsê. Berî ez bên vê de. Ez hatim Hims ber mecena. Karê mecena min kir. Pênc mecene bû. Ez û zarokê min hûrik bû. Ez û zarokê xwe bavê zaroka em ser kar bûn. Me karê xwe dikir me tenê yanî. Xwe xwe karê xwe çê dikir ji bona xwe ji bona kesên der. Ji bo ne ji bo kesê derdora me jî û birakek min jî li cem bû eva tim em bi hevdû kar me dikir. Yani ana wek mezinbûna terbiyeta wan wek ana her tiştî jî fehm dikin. Nesaxiya wan, birçîbîna wan, tîmbûna wan ev giştî jî fehm dikin. Yani ana dikarim xwe em berê min kiriye. û yani berê ez bêm cem bavê zaroka cem berê ez bêm cem bavê zarok ez xeyata bûm. Cem xeyata bûm. Em elimandin xeyatiyê. Me bedil çê dikirin, bedil didirûtin, bedilê resmî yanî taban. Ne wek vê de kiras te dî mantiqa me kiras xwe nedikirin, kêm kiras xwe dikirin giş teqmê resmî. Teqmê resmî çê dikirin, min neqis çê dikirin, min tetrîz çê dikir. Me ev riyê be'lîfay eserî ana ana bûy wek eserî yanî wilo nema kevnar min ki çê dikir. Min çê çê dikir ev ser disîxa. Min kinze çê dikirin, min kiras çê dikir sûf me a tentenem çê dikir. Qernewîç min çê dikir. Yani ê bin rê çikê bi nivîna. Bin nivîna yani ew resma dirê jûro ser tetrê ser paçik yani. Ew min çê dikir. Ez vaya gişî ji dayika xwe min girt evaya yani. Piştî wê ez hatim zewicî me ez hatim cem bavê zaroka 13 sala ber nivîşka mam. Û piştî 13 sala ez hatim vê der. Yani ez hatim vê derê tişkî gelkî xerîb bûm min. Erê tu ji derekî hatî derekî din. Yani cîkî hedarî ez hatim cîkî gelkî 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 çî yani gelkî paşta. Yani cemek gelkî hedarî bû. Belê. İca ez hatim vê derê min kerpîç dîtin me me misînê avê dîtin me Güzel, tiştekî wilo bidonê nedîtibû. avê min nedîtin hem ranehiştiyê tiştê piyê me heya ana ji ber diş. Dest pêka ez hatim vê de yani. Hûn û gelkî min teab dît li vê de. Yani tiştekî me ned me dît. Te çi Herî- vê dera hanê kir? Ê wela ez hatim vê derê hinek heywanê me hebûn, me heywan kirîbûn, me xanî li vê derê ava kir. Şeş zarokê me hebûn. Keçik min vê de çêbû, bes ê din jî wê de çêbûn. Çar keçikê min û du lawik bûn. Lawik û şehîd kir xwe zanî. Keçik min şehîd kir li vê de. Destpêka şoreşê. Yani destpêka şoreşê gelekî zehmet bû. Kehrebe û av û çîk yanî zehmetî me kişand. Bes piştî wê elhemdulillah û ana baş e û tê qedandin û tê meşandin û dan û sendina me bi cîrana re û bi hevala re yanî gelekî xweş bû û ez ketim kar û kar kir. Yani kar fi'len kar gel kar kir gelekî xweş bû. Yani ez ana wek karî kongra star de kar dikim fi'len yani cem tişkî gelekî miqedes e. Zembela ne zarokê min jê hez dikirin ino ez jê hez dikim ev nizanim. Jî jî hez dikim zarokê te jî nêzî wê ne. Erê û ez berî destpêka ez têke bizewicim ez di nav karê hevala min kar dikim. Min kar kir yani destpêka min di nav naskirina min ê hevala emrê min 15 sal bû. Destpêkê te te xwe di nav rêxistinê dîtî û nava karê wan. Dê erê min nav karê wan dî û hezkirina min ji kar re gelkî. Gelkî yani û heya anha jî û rexma elhemdulillah elhemdulillah û di şey jî danî jî em ne poşman in heya roja îro. Û piştî em hatin vir îca me genim dît genim çîtil û kelana bulxur yani tiştên me dîtin bi ecêbe yani me nedîtibûn bi serahe yani Te çawa xwe fêr kir ya dê te çawa xwe da qanehkirin mesela tu cihekî hatî cihekî din. Ez Zehmetî ekîd heye. Na zehmetî hepkî hebû bes ne gelkî lano min ser çika xwe ez qayîl bûm ser rizqê xwe û ser ciyana xwe ez razî bûm. Ne ez ne eno te dî çi bû çi bû ne çilo ne ji wilo bû yani gerek ez wilo bama na. Yani çilo Rasan te xwe di nav dîtî te xwe xist nav nav û mehskirin dawan û ê derdora min elhamdulillah hezkirin dan min dan nûsandina wan û bi min re û ê min bi wan re hezkirin hebû. Yani nebaş bû min nedît yani elhamdulillah heya roja îro giş cîran jî cîranî derdora min jî giş jî yani merivin jî û xerîb jî hene. Bes elhemdulillah pişa re danûstandina min û wan bi hev dûr gelekî xweş e. Belê niha te bexçe wan jî hewşa xwe di wan ji xwe çênekir ji bona te û zarokên te. Berê min çandî. Berê min çêkiriye. Min hinekî so çêkir min hinek dolme çêkir yani hewşa min biçûk e. Min çêkirî. Bes wala helsa min bêtirî wilo çêkir. Mesela te çi çêdikir? Hezkirina te ji çi re hebû? Ez hezkirina min ewelen îsotin, dolme ne, becanê sor in, becanê reş in. Vana ciyana hertimê yani xiyar in. Vana heft vana gelkî keyfa me ji wan re tê. Û dest pê ke ez hatim derê min çandinî me çê kir çi çandiniye me çi pambo me danî. Me sê çar dolim xiyar me danî. Yani ti carî me dananî bû. Me çand ew çar dolim maşallah maşallah me yani me rizqek jî girt yani maşallah bi ecêba yani em bi xwe man ecêb mayî. Ama ez û zarokê xwe tenê bû. Me çand û me rat kur me difirot giş em bû. Û maşallah yani me ser û cihê xêr. Ser vê esasî him we xêr dî wek te got him jî we jiyana xwe û rizqê xwe jî fireh kir. Erê fireh dikir. Û me anê me pambo danî. Me pambo danî heta dem pambo dananî. Yani min nedîtî çandîniyayê çilo ye. Çînînayê çilo ye. Tiştê wextê me jê dikir me ciwan kulîkana derxist ma paqij kir hewlo. Xelka hewlo jê ço hewlo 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 me paqij kir. Me dikir wekî seydeliya. Derdora cîran gula û ma wilo nabê nê saeta tê din em nizan pambo jê biçînin we em me nedîtî jî. Diviya wê dihat avêtin. Him jî wek zêr dikir. Wek zêr me dixist kîs wek zêr. Nerê wala. Wala fi'len yani hepî zehmet bû jî tedî me nekiribû û cem ketin ser wê cem elimîn jî cem elimîn çandiniyê jî ana em baxça jî datîne. û em ê payîzê jî datînin û em ê havînê jî datînin û em ê zistanê jî datînin. Elhamdulillah yanî jiyana xwe ji derbas dibe. Yadê niha te qala dirûtinê û ev kir ez bêjim te demam kir piştî te zewicî piştî te hat vê de te dirûtin kir te nekir. Na wala pişt ez hatim vê derê zehmetî çêbû kehrebe nema kehrebe tune nebû û şoreş dest pê kir. Yani kehreba nema min nema karî dirûtin bikira. Û tiştê sûf wan tiştê wilo te nedifirot te zarokê xwe çênedikir. Berê anha zanî keçikên zanin çêkin. Her sê keçikên min zanin çêkin. Te wan eliman. Em eliman dî. Heya ê sîxekê mîlekê em cêr dê mîl. Hinê mîlekê û hinê her du sîxa ê çêkirina sûf. Erê wala çakêt min çêdikirin. Yadê niha wextê te di çêdikir mesela te zarokê xwe çêdikir ya ji ê cîrana mesela ê derdorê te difirot. Min zarokê xwe çêdikir. Min biranê xwe çêkir, xweyê xwe çêkir. Bes firoten wala min ticarî nefirot. Nefirot firoten biz malê. Dayika min sûf danî û ca min malê min çêkir ji wan re min hesabê wan î bistanê dikir. Piştî karê xwe min malê xelas kiraya wek vî çaxî berenda me hebû. Em berenda rûniştin û ca min ji xwe re çî çêkir. Ya danê êvarê mesela tu dî zivistanê jî êvar dirêj li ber soba xwe qedehek çayê û li xwe cewek jî çêkir. Û televîzyon hebû. Û ca min çilo dikir, wexta min çê dikir ba ba bavê min balay li destê min bû. Em hema li çema helo li televîzyonê û ez tîkê xwe çê dikim. Bala min ne li sîxika. Bes ez be te hingê ez çê dikim ez hefiz kirî. Êca em hema li helo çê dikim bavê min got helo tilîka te ranabê tilîka te ma naêşê ma bala te ne lê yê. Şaş nake. Tu şaş nake min got na wela ez elimîm û ez te çê dikim. Yadê wela jiyana te xweş bû. Nizam te tiştek ji bîr nekirî tu ji me re qelayê bike. Wek. Mesela tiştek hebe hebû di bala te te dixwest bikî û te nikarîbû bikira. Na wala êm tiştê min dixwest min bikira min dixwest zarokê min xwende bana. Yani giş xwende bana. Yekê xwenda xwe temam neke şoreş wilo şoreş belî ji xwendinê ma. Û ê din jî şehîd ketin. Xwendin xelas nekirin. Min dixwest xwendina xwe xelas bikim vaya wilo dilê min. Yani hezkirina min gelkî ji xwendinê re hebû. Min ji xwendinê hez dikir ê min min nexwend. Dest newêrî bû em biçane medresê. Eyamê Helebê nexweş bû. Keçik dixetixandin, ew dixetixand, zarokê biçûk dihat xetixandin û medrese dûr bû. Îca ah tiştê dilê min de ma ev xwendin ino min nexwend. Niha zarokê te biçûk tune mesela zimanê xwe dixwînin li dibistanê niha. Ya sefa heştayê keçika min. A biçûk sefa heştayê. A giş dixwînin elhamdulillah. A wana keçikana li cem min û yekê bekelyorê xelas kirî û yekê ji we sefa heştayê necihê a niha. Vana elhamdulillah wek jî te dî salî çûnî necihê a diha û dev ji medreseyê berda. Belê. İnşallah kesên ku niha dixwînin keçê te tu wan ew xweşiya hanê bibînin. İnşallah ya Rabbi. Ya dixwazin. Al hesreta dilê te jî bigihîje. İnşallah wellahi ew dixwaze bibe muhamî. İnşallah Xwedê te bigihîne serî erê. Mafê me bigihîne serî. İnşallah ya Rab inşallah. Saeta te xweş bi yadê em kêfxweş bû bi naskirina te hem jî naskirina jiyana te. Sax be Rabbî sax be Xwedê ji wan ser çavan wîn hatine û bi xêr û xweşiyê dijîn bibînin sa Rabbî. Sax be Xwedê miradê we bike. Dayikên hêja û delal kesên ku di van kêliyan de li me temaşe dike em gihaştin dawiya xeleka xwe. Bi hêvîna we demekî xweş û geş jî bi dayika me re qedan dibe. Niha jî ji bona we dibêjim bi xatirê we.